Ev demek e ku Tirkiyeyê, rejîma Sûriyeyê û her wiha Rûsyayê gefan li bajarê Minbicê dixwin û dibêjin ku ew ê berê xwe bidin Minbicê bi bihaneya ku Yekîniyên Parastina Gel YPG bajêr kontrol dike. Berdevkê Yekîniyên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd dibêje hêzên wan li Minbicê tune ne. Her wisa anî ziman ku wan piştî rizgarkirina bajar ji DAIŞ'ê bajar radestî Meclisa Minbicê a leşkerî kirin. Birêz Mehmûd tekez kir ku YPG li Minbic tune ye. Me wekû YPG YPJ îroj em li Minbicê tune ne. Me 2016 li ser talebê gelê Minbicê ji bo ku em ji terora DAIŞ'ê rizgar bikin em çûn. Me Minbic ji DAIŞ'ê rizgar kir. Piştî rizgarkirina Minbicê ku bi erkekî welatparêzî yan jî erkekî sûrî û exlaqî em çûn wê derê me rizgar kir. Me teslîmî hêza wan î Meclisa Eskerî ya Minbicê kir ji bo parastina wê ne û zaten meclisên wan î din jî hatin avakirin. YPG li wê derê tune ye. Bo zelalkirina rewşa bajarê Minbicê û kî bajar bi rê ve dibe, Kemîreya Dengê Emerîka berê xwe da bajarê Minbicê. Mihemed Ebû Adil, Fermandarê Giştî yê Meclisa Minbicê a Leşkerî ji Dengê Emerîka re teqez kir ku ew û rêveberiya sivîl a bajêr bajarê Minbicê bi rê ve dibin. Ê ku bajêr bi rê ve dibe, Meclisa Leşkerî ya Minbicê ye ku çavdêriyê hemî eniyên şer yên Minbicê dike. Her wiha rêveberiyeke sivîl heye ku ji welatiyan vî bajarî pêk tê û rêveberiya meclisên qanûnsazî û cîbicîkarî dike. Ebû Adil diyar kir ku ew hevrêziyê li gel hêzên Koalîsyona Navnetewî dikin ji bo parastina bajarê Minbicê. Ebû Adil bal kişand ser hewldanên Tirkiyeyê ku tevliheviyê li bajarê Minbic di riya kiryarên cuda re çêbike. Minbicê de ye. Helbet ev yek bi hevrêziya li gel Koalîsyona Navnetewî pêk tê. Lê Tirkiye di riya daxuyanî û peqîn û reşkuştinan li bajêr dixwaze aramiya û ewlahiya heyî têk bibe. Hêjaya bîbîrxistinê got, Beriya çend rojan Ferensa got ew jî cihê xwe di hundirê Koalîsyona Navnetewî digire, ragihand ku ew ê hêzên xwe bişîne Bakurê Sûriyeyê, nemaze Minbicê û ev yek bû cihê şermezariyê li cem Tirkiyeyê û bi tundî li dijî daxuyaniyên Ferensayê derketin. Kî Minbicê bi rê ve dibe? Ev pirsa hankê gelek caran di dema dawî de ketibû rojevê li ser ragihandinê. Niha li Minbicê Meclisa Leşkerî ya Minbicê heye û li kêleka wê Rêveberiya Sivîl ya bajêr heye û her du jî bi alîkarî û piştîvanî ji aliyê Koalîsyona Navnetewî ve ev herêm û bajar tê birêvebirin. Zana Umer, Dengê Emerîka, Minbic.